Çavderên siyasiyên Kurd li ser êrişa operasyonên Tirkiye ku Rojavayê Kurdistanê pêktîne balêkişandin ku li rojhilata navîn ji nûva sazûmaniyeka siyasî tê kirin û Tirkiye dixwaze li navçeyê bibe hêzeke mezin û PKK hem ji bo armancê xwe asteng dibîne hem jî ji bo destê xwe bi hêzkirinê wek hêncet bikartîne. Ev herema junu da bê dizayn kirin. Yani meret karebêje şerê jihanê siyemîne. Em bên perçekî îro li Ukraynayê, perçekî li alî din e ama şerekî dünyayê sêmî berdewam e. Ev ji vê heremê junu da bê dizayn kirin. Peki derdê Türkiye çi ye li wê derê ya da derdê İranê çi ye li wê derê? Derdê wan jî dixwazin ev statya sel 100 sal berê hatiye ava kirin berdewam be. Yani armanca wan sebep ev piskirêka di nav wan da jî heye. Yani piskirêka em bêjin navî herkes jî ra navekî datîne piskirêka ku hewin dixwazin bêjin piskirêka Kurdî ya piskirêka Kurdistanê. Siyasetmedar û çavderên siyasiyên Kurd balêkişandin ku helwesta PKKya li hember partî û desthilatdariyên Kurd jî rê li ber wê xweş dike ku zirarên mezin bigihîne gelê Kurd û Kurdistanê. Armanca Türkiye dixwaze di rojhilata navîn da bibe devleta yekemîn. Devleta xurt yekemîn. O dünyada jî tikarî bêje ki gor xwe Amerika, Rusya devletê vek wan ra, Çînê ra ne vek wan ama dixwaze ki bibe kategoriya duyemîn devletekî mezin li dünyayê. Li Sûriye PKK ji bo wan problemek e. Ji bo ku PKK vek rêxistin li hemberî wan şer dike. Rêxistinekî li hemberî wan şer bike eger li Sûriye li Rojava Kurdistanê desthilatdar be, bi hêz be, bi quvvet be, pêşe roja ji bo xwe tehlikeyê tibîne. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan daxuyandiye ku operasyonên hewayî ku bi balafirên şer hatin kirin dest pê bikin û dê operasyoneka bejayî li Rojavayê Kurdistanê li dar bixin. Çavderên siyasî jî tînin ziman ku eger Rusya û Amerîka nebin asteng dê Tirkiye operasyoneka bejayî ya nû li dar bixe. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.